Baş xwendekarê hêja û delal ez hêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botam ya Mihemed were me mamosteya refa çaremî ya branşê zanistê civakî. Ez hêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas kin. Em pirtûka xwe vekin ser rûpela 115, sergotara waneya me jî em binerin serdema kevirî ya navîn yan em jê dibêjin mezolotîk. Ji xwe mezolotîk wek me got palotîk, mezolotîk yan niyolotîk ev têgihana latînî ne. Em bînin li mezo serdema serdema navîn e û lîtîk jî em bêjin kevir e. Yanî her têgehek em bêjin kevirê em bêjin kevirê navîn. Ji xwe ev têgeh wek me got bi latînî ne. Lê em bi kurdî dibêjin serdema kevirê ya navîn. Em ji wê serdemê dibêjin mezolotîk. Mezolotîk ev serdemaya çiqas e domandî yan em binerin bê çiqas e di dîrokê de maye û şikengî de ye. Ev serdemaya ji berî 12 heta 20,000 sal evaya berî zayînê. Ji xwe ev mînin demeke dirêj ji 12,000 sal heta 20,000 sal beriya zayînê ye. Ev serdem di navbera wê de ye. Wek me got ev serdema mezolotîk dibe pirek di navbera serdema palotîk ya ku pêşketin pêr çênebûye, leqek hindik lê ketiye û di navbera serdema newlotîke a pêş ketiye û şewreşa çandiniyê û cihwarbûnê hatiye naskirin. Em bêjin ev dibû wek pirek di navbera wa de û ji wêr tê gotin serdema qeşa ya dawî. Ev serdema qeşa dema ku li Mezopotamya qeşa bi dawî dibe wek me got xaka Mezopotamya di çar demsal lê hene. Ev demsalana jî mirov karî xwe li gorî van demsala dike wek me got havînê dibêje tov radijênê û di çile de diçînin û di zivistanê yan bêjin çandiniyê dike û di dibêje di mehê din jî de şînatî tine bi ser wan tova jiyana xwe dikin. Wek me got ew serde li gorî was li gorî wê demsalê jî cil û berg tên çêkirin. Yanî em bêjin hin demsal jê cemidî ne cil û berg gorî wê çin hin jê jî germ in li gorî wê tenik li xwe dikin. Ev serdemaya wek me jê me ji wir got ev serdemaya wek pireke di navbera palotîk serdema palotîk û serdema newlotîkê de ye û wek qeşaya serdema qeşeyê ya bi dawî tê binavkirin. Di vê serdemê de guhertin hin çêdibin di xwezayê de mirov xwezayê li gorî pêdiviyê xwe bi kar tîne lê bi hindî yanî hindik guhertin wek em bêjin dema dema palotîk de wek me got kevir bi kar dianîn wek wê yanî guhertin pêr çênekiribûn lê di dema mezolotîk de pêşketin pêr çêdibe û wî kevirî tûj dike hin wî kevirî dike bivir dike tîrik û pê lawira pênê nêçîrvaniyê re ji wan pêwîst dibe ya ku pên xwarinkê hûr bikin kêrê çêdikin ji wî kevirî çakû çêdikin ku tiştekî pê hûr kin yan pê tişkî çêkin yanî van amûran ji kevir çêdikin wek me got ev alavana di serdema mezolog de çêdibin û guhertinê hin di wê serdemê de çêdibe. Ev serdem jî lawir di wê serdemê de em bêjin nayên yanî nayên kedîkirin. Em bêjin di wê serdemê de lawir pir nayên kedîkirin lê di dema newletîkê de lawirvantî pêş dikeve û çêdibe. Li ser nêçîrvaniyê jiyana xwe berdewam dikin û bi awayekî sir komkirinê em û bi koçî ev serdem tê meşandin lê serdemên di pêş dikevin wek serdema di serdema kevirê yê nû yê em jê re dibêjin newlotîk. Serdema di. Nû. Em jê re dibêjin. Em jê re dibêjin newlitîk. Yanî em bêjin newlitîk serdema kevirê nû. Yanî ew serdema a herî pêşketin bi mirovan re çêbû û fikr û ramanê mirov hatin guhertin, hatin pêşketin û em bêjin çandinî tê dihatin kirin yanî em bêjin lawirvantî ji xwe ev serdemaya ji kengî de ye em bêjin di navbera çar heta 12,000 sal berî zayînê ye. Ev serdem jî serdemek pêşketî ye navê şoreşa çandiniyê û gundevaniyê li vê serdemê tê kirin ji ber ku di vê serdemê de tûv hat dîtin û tûv hat çandin û dema ku tê çandin jî mirov li dora wê çandiniyê bi cih dibe nema koçber dibe. Di serdem her du serdemên derbasbûyî de di a mezolotîk, palotîk û mezolotîk de mirov koçber û yani bi cih nedibû. Lê di serdema neolotîkê dema çandir hat dîtin çandinî cihbûn jî çêbû û ev dema tûv hat dîtin weke min got Her di serdemên din de mirov bes pêwîstiya wî bi em bêjin bi genim dihat, ew genma di wê deqeyê, di wê xulekê de ew genma hûr dikir û dikir nan û dixwar. Yani dibê jî hilbirîn di wê demê de tune bû. Lê di vê demê de hilbirîn çêbû. Em bêjin jinê ew tûva vedît li ser çiyaya û ew tûvaya nema bi awayekî koçberî dixwarin û dimeşiyan. Lê di vê serdemê de anîn cihê ku lê kom bûne û li dora malê xwe yan em bêjin li dora cihê ku lê ne çandin. Dema ku çînin jî malê xwe jî li wir çêdikin, bi cihbûn çêdibe, gundevanî çêdibe. Wek em dema niha pir gunda dibînin li hawîrdor kesê ku di gundê jiyan dike her kesek jî hûn dibînin qeteke erd li dora mala wî ye, li dora gundê wî ye, wê erdê ji xwe re diçîne. Ji xwe ev mînaka hanê ji dema destpêka de di vê serdema newlotîk de pêşketin çêbû û gundevanî çêbû û li wa gunda bi cih bûn û li hawirdorê wa gunda jî ev tûvê ku dan hev çandin. Dema ku va tûva jî diçînin li kuê derê çînin van tûvana li dora ku cihê av lê hebin, cihê çem lê hebin û di vê serdemê de jî wek me got lawir tên kedîkirin ne temametî lawir bi giştî cûreyên lawira tên kedîkirin yanî em bêjin paz yan bêjin mêh ji wê demê de hatin kedîkirin dibêje bizin ji wê demê de hatin kedîkirin yanî lawir Lawir hin cûre hatin kedîkirin ne pir û alav di wê demê jî hatin çêkirin. Alavê çandiniyê dema çandirî dikirin alav jî di wê demê de hatin çêkirin. Ji xwe wêneyek jî di pirtûka me de ye. Em dibînin ku em dibînin ku çilo mirovek ew alava navê wê jî halê halêtî halêtiya cot yani bêjin aleta cot e. Ew jî li ser pişta lawira dikirin û pê erd radikirin. Li alavek dil cem heye jê dibêjin cer. Ew cera jî pê avê dikişînin yan şînatiyê xwe av didin yan jî ji bo xwarin û vexwarina xwe. Li wê derkê jî alavek di heye teşî. Teşî ew jî em dibînin ew teşiyê jî wek hiriya lawiran e. Hiriya lawiran jî dikirin ta û ew taya pê cil û berg çêdikirin. Wek alavek dijî cemheyî destar em bînin kevirekî girover e lê di serdemê berê de em dibînin wê ne li cemheyê got kevir tenê kevirê hat kevirê di xwezayê de bûn bi wa tenê pêhûrkirine lê di vê derê de ev destara bi desta hatiye giroverkirin û çembilek jî pêv hatiye çêkirin û wekî dijî şerbik dibînin ew şerbikaya jî av e. Av av dixênê yan xwarinê dixênê ew şerbik jî xwarin jî piranî dikeve ber pir malê gunda jî heta dema niha tê dê tişta dikesidînin. Ji xwe weke me got cihê ku av lê hebû li wê derkê jî bi cih dibûn. Navê van çema jî wek me got çemê Çemê Kotbirê ye, çemê Xalan jê re dibêjin Newala Corî yanî em bêjin li ber van çeman gelek gundê berê hatine dîtin û li wê derkê jiyana xwe kirine û çandinî li dora wan çema kirine. Li dora wan çema jî bi cih bûne. Xala me yê di wek em bêjin navendê newlotîkê. Ji xwe gelek navendê pêşketî di serdema newlotîkê de lîkolî gorî lîkolîna derketin û hatine dîtin ku ji wê serdemê de ne ev navendana em navendê xwe deynin. Navendên Neolîtîkê navenda me yê yekem. Navenda me yê yekem gundê Xerabreşkê ye. Perestgeha Xerabreşkê ev perestgeh li ku derkê dikeve ev perestgeh li Bakurê Kurdistanê li gundekî nêzî yan bêjin nêzî gundê Xerabreşkê ye bi 15 kîlometran bakurê bajarê Ruhayê cih digire ev Perestgehaya destpêka serdema Neolîtîkê de di wê derê hatiye dîtin û gorî lîkolîna û lîkolînê ku ser bermahiya wê perestgehê kirine ku ev perestgeheke a yekemîn di dîrokê de ku perestgeh hatine avakirin. Ji xwe ev perestgeh vedigere 12,000 sal berî zayînê yan bînin demeke Gelekî dirêj e û vedigerê vê serdemê. Ji xwe li gorî lêkolîna wek me got ev navendaya navendeke di yekem e di dîrokê de perestgeheke yekem di dîrokê de ku hatiye avakirin û gorî em wêneyên li cem me di wêneyan de jî em dibînin ku ew perestgehaya Çiqasa kevirê wêna bilind in û wêneyên lawira jî ser him lawirê sûret bijin wêneyên roviyan ên çûkan yanî em pir wêneyan jî ser wa kevra dibînin. Ev kevrana jî wek me got vedigere ew vedigere Ew perestgeha Xerabreşkê wek me got navê perestgeha Xerabreşkê lê tê kirin ji ber ku nêzî gundê Xerabreşkê li Bakurê Kurdistanê. Ev navenda li Bakurê Kurdistanê ye. Lê navenda me yî di gundê Til Helef e. Til Helef Ev gundê Til Helef li kur dikeve? Li rojavayê Kurdistanê dikeve. Sê kîlometreyên rojavayê vê bajarê Serê Kaniyê ye. Ev li ber ava Xambûrê hatiye hatiye çêkirin. Ev navenda ev navendeya jî vedigere 9000 sal berî zayînê. Ev jî pir kevin tê xuyanîkirin. Navenda çanda Aryan bû, em bêjin navenda çanda Arya bû ya di dema berê de û gelek pêşketin em wê demê jî dibînin, em dibînin hin wêneyên şêrbikalê hene û hin Bermahiyên wê avahiya ku li ber wê avê hatiye çêkirin, em gundê Tel Helef ya dema niha em vî navî lê dikin ji ber ku nêzîkî wî gundî ye û û li ber avê hatî çêkirin ji xwe berhemê wê jî xuya ne di wa waneya de ku ev cihekî dîrokî ye û tê naskirin ku vedigere serdema Neolotîkê. Wek me got navendê xwe me şîrove kirin perestgeha Xerabreşkê û gundê Til Helef lê ya sisiya 40 ceme heye a Erîha. Erîha ev Erîha wek jêr dibêjin avayakê li xaka Kenanê li Filistînê yanî em bêjin Dikeve nêzî çemê Urdunê, nêzî çemê Urdunê dikeve bakurê em bêjin bakurê deryaya Mirî ya bakurê deryaya Mirî dikeve ev jî vedigere serdema Neolotîkê 9000 sal li gorî lîkolîn li ser bermahiyê vê Vê navendê kirine vedigerine hezar sal berî zayînê û navendeke serekiyê ya serekeyê ya çanda Samîtîk e. Nema got Til Helef navenda çanda Aryan e û lê li vê derê jî Erîha dibe navenda sereke ya çanda Samîtîk. Ev her du em bînin ev her du navendana vedigerin berî zayînê û di serdema Neolotîkê de. Ji xwe Erîha vedigere berî 9000 sal berî zayînê ew jî berhemê wêna li ber çavan e wa berhemê wê navendê jî li wêneya ji me re xuya ye û ew jî navendeke tê xuyanîkirin ku ji wê serdemê ye. Vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û em derbasî pirsên xwe bibin. Me waneya xwe bi dawî kir û em derbasî pirsên xwe bin. Pirsa me yekemîn bêje çend serdemê civaka xwezayî hene yekê jî şîrove bik. Serdemê me sê serdem in. Em binivîsînin serdema wek me got palotîk û mezolotîk û neolotîk em binivîsînin. A di dua serdema mezolotîk Asya serdema neolotîk. Dibê kê ji wan şîrove bike. Em serdema newlotîka herî xuyanî em şîrove bikin ku di wê serdemê de ji em bêjin dema wîna di navbera çar heta 12,000 sal berî zayînê bû û ew serdemaya şewreşa çandiriyê lê hat kirin û a gundevaniyê. Di wê serdemê de wek me got bicîhbûn çêbû û çandinî û tûv hate dîtin û çandinî jî hat kirin û gelek alav hatin çêkirin û lawir jî di wê demê de hatin kedîkirin. Yani em bêjin pir taybetiyên wê serdemê hene. Pirsa me di dua dibêje şikefta Şanîdarê li ku derê li ku derê ye? Li başûrê Kurdistanê ji xwe ev başûrê Kurdistanê wek me got gorî wêneya wê jî heye. Ye. Pirsa me sêyemîn dibêje navê çend gunda gundên destpêkê yên di welatê me de hene hatine dîtin binivîsîne. Ji xwe di vê pirsê ji me dibêje çend gundê ku hatine dîtin û serdemê wan kevn in binivîsînin. Wek me got di waneya xwe jî de Til Helef heye û gundê Girê Moza heye û Til Bêder heye ji xwe vana li vê xakê ne. Girê Moza heye. Til Helef heye. Til Bêder heye. Bi vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û bimînin di kêf û xweşiyê de.